Bi sedema kêmbûna derman pirsgirêkên tunduristiyê li cem zarok û xelkê bajarê Kobanî çêdibe. Bihter ji sê heyvan e pirsgirêkên şîr û derman li dermanxaneyên Kobanî heye. Bi taybet pirsgirêkên tunduristî li cem zarokên û dayîkbûyî. Dermanfiroş Nayle Mihemed ji Arkêra got ku piştî sizayê navdewletiyê li ser Sûrî û birîna riya navdewletî ên-for gelek corên şîr û derman hatine birîn. Ku xelk neçar dibe şîrê pez û dermanê xwecehî bikarbîne. Ji aliyê xwe ve Diktora Şîrîn ji Arkêra got ku ne cara yeke derman û şîr tê birîn, lê ev car zehmettirîn car e li ser xelkê re derbas dibe. Her wiha got ku dibe bi zûtirîn kat derman û şîr werê peyda kirin, bi taybet ji bo zarokên û dayîkbûyî. Ku berê corên şîrên nan û kîkoz ji Îranê dihat û gelek corên derman ji welatên Ewropa werdigirtin, lê piştî sizayên li ser rejêma Sûrî û bihabûna dolarê Emerîkî beremberê lêreya Sûrî bûye sedema bihabûna derman, ku her pakêteke serêşê bûye 600 lêre û dermanê şekir û dextê jî giran bûye û nebûna çavdîriyê ji alî rêveberiya PYD ve girantir kiriye. Tê zanîn ku dema dawî da bi sedema sizayên li ser Sûrî û rewşa aloz û şer û pevçûnên li deverê bigiştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybet derman kêm û giran bûye û rewşa nixweşan gihîştê xerabtirîn asta.